Belê şandeke ji serok eşîr û alim û mela û rîspiyên Kurdan li paytextê Tirkiye Enqerê seredana Serokkomarê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan kirin û rewşa Kurdan û bi giştî rewşa Bakurê Kurdistanê ji aliyê vê şandê ve digel Serokkomarê Tirkiyeyê hatiye gotûbêjkirin. Niha yek ji endamên vê şandê ku ev rîspî û serok eşîr û giregirên Kurdan yên ku seredana Serokkomarê Tirkiyê kirine, endamek ji wê şandê birêz Mela Evdila ku bi xwe xelkê Şemzîna ye, yek ji alim û seydayên muhîm e ji herêma Şemzînan û heman demê yek jî rîspiyên eşîra Herkiyan e, niha bi min re ye. Em dê hem li ser vê seredanê hem bi giştî li ser daxwazên wan zêdetir ji Mela Evdila bipirsin. Ez benî mala we awa. Spas ji bo wê derfetê. Ez dixwazim bizanim yanê di wê hevdîtinê de, di vê lîqayê de çi hate axaftin, çi daxwazeke heve bû, bo Kurdan bû, bi giştî hûn dixwazin çi bêjin? Bismillahirrahmanirrahim. Wê hatina hûn got înşallah xêr ha tê de hey, çakiya tê de hey. Em gaz kirî me nezanî dê çîne kîrê bo çi ye. Heta duyayê em hatine lê re henê got tu himêwanêt serokkomarê ne Tayyip Erdogan. Em çûn rûniştîn û gela alim hatibîn û ridnîspî hatibîn, xudanêt medresa hatibîn ew ê dersê dibêjin û şêx û reîs eşîret û heme rûniştin. Bo firayînê em lalê we bîn û axûtin cimaetê hemî ew ê dixwînane ezman gotin. Behsê sulhê û meslehetê kirin û behsê çakiyê kirin. Cimaetek çi tişt nema ku behs nekin. Ku milet mexdûr bine bîtin û ho bît û ho bîtin û cimaetê hemî gotin gotin. Derheqê medrese de axûtin û derheqê xwendinê de gotin. Eger medrese ne nuqsaniyet wan çi ne û dê çawan bîtin. Mesref hebîtin ku pê xwedan bikin feqiya. Ew feqiya te ku xwendin xilas kir li şûna wê belgekê bidenê û dîplemayekê bidenê. Ew dîplema şûna unîversîteyê bête qebîlkirin. Miracaeta milete ew e bû û zor can ji axotin û zor can ji xwe xweşiya me. Înşallah ewe dê çêbîtin. Sulh û meslehe jî dê çêbîtin. Înşallah Xwedayê Tebar Teala çakî zêde biketin. Ew gotinê hatine gotin ji bo Serokkomare digel Îçişler Baqanê mana Baqanê Naoxo. Ew miracaetê hatiye kirin ewan jî nivîsîn. Êdî ka nizam dê çawan çêbîtin. Înşallah dê bi ciwanî hête cê. Înşallah dê zor rehet bîtin. Înşallah dê bo milet faydeyekê zor dê bîtin. Bilxase derheqê xwendinê û medresa de tiştê zor ciwan hatine gotin. Û gela teşekurê li hûn got keyn, hûn gela bi xêr hatin. Înşallah wê şolê xêra tê de hey. Înşallah. Meseleyek dî jî mamosta yanî me gelek cara hemû kes dibêjît me pêwîstî bi aramiyê, bi silh û mesilhetê heye. Hing weke alim, weke kesekê ku hing weke pêşeng û rispiyên civakekê ne. Li ser vê peyama ve çi ye ku silh û mesilhet hebîtin li memleketê me? Eger ku sulh û mesilhet nebîtin, jiyan nîne, dîn nîye, huzûr nîye, çi tişt nîne. Belê eger jiyan, eger mesilhet çêbîtin, înşallah heta dîn jî dê faydeyê lê bînît, heta milet jî dê bînît, feqîr jî dê bînît. Înşallah Xweda sulhê mesilhetê pêxte dinyayê, bilxase Xweda dujminêt Îslamê beyn betin, Xweda Îslamê tifaq pêxîtin, înşallah şolêt baş dê çêbin, Rabbê alemê û mirovêt baş wê bi edalet Xwedayê Tebar Teala bikete mezinêt Îslamê û Xweda bi xêrê bînîtin û çakê bînît înşallah. Amîn. We birêz Erdogan jî dît Serokkomarê Tirkiyê. Helwesta wî, dîtina wî çawa bû li pêş wan meseleyan yên ku hûn gobû gotin? Ew tiştê ku me gotê gelek pê xweş bû. Ew îstîşare got ti tiştê ciwan in. Belkî me hindek nezanîn hûn gobû me gotin. Me fayde lê dît û gelek memnûn bû. Gotin mêwan min dihên ew derket piştî hingî baxanê naxwe. Ew axot, digel baxanekî dîke rûniştibîn, êt mayî cimaet axotin, tiştê ciwan gotin. Ewan jî wet û diyar kir ku me pêxweş e, ew tişte tiştekî zor ciwan e. Belê, gelek sax bin. Yek ji endamên vê şandê bûn, weke me got şandek ku ji rîspî û serok eşîr û mezinên Kurdan pêk hatibûn, seredana qesra Serokomariya Tirkiyê kiribûn. Kesekî dî jî heye ji wê şandê, ew jî her ji herêma Şemzîna ye, ez dixwazim ji wî jî bipirsim. Ez benî gotina te çi ye li ser vê seredanê? Tu çawa dibînî? Tu ji Rûbarokê hatiye ez bêjim menteqa Gerdiya. Kêşe û muşkileyên ve çi bûn? We ji Serok Komar re çi got? Evî çi bersiv çi cewabek da? Walla bo me ji wekî me pê xweş bê ev tiştan e. Ev tişte tiştekî ciwan bû û ser meselhetê axotin û ser mentîqa û ser memleketê û sorinê memleketê çi ne û çi ne ew pisyare kirin. Me jî hindî me zanî me cewab da û me got me pisyara wek va da û Ez benî taybet menteqa Gerdiya, menteqa Rûbarokê. Gelek cara xelk daxwaza dergehekê dike, dergehekê sînorî, sinir qapisî weke dibêjin, digel Herêma Kurdistanê. Ew mesele qet we pêşniyaz kir, qet gotinek li ser başkirina rewşa em bêjin jiyana xelkî, bazirganiya xelkî, debara xelkî ew mesele qet hate axaftin? Belê ew jî me îna ziman me gotê bo me Yekemîn tişt bo me ew dergeh lazim e. Miletê me feqîr e, miletê me ekonomiya we zayîf e û li ber hindê jî ew ew jî me îna ziman. Ew jî got em ji ser rawestayê ne înşallah dê ber bît. Belê mala te ava. Du endamên şandê her du jî ji herêma Şemzîna bûn. Yanî diyar e ku vê şandê ji bilî meseleyên ku Hemîşeyî her car têne axaftin. Kêşeyên xwe yên taybet jî ji Serokkomar re gotine weke muşkilên medreseyan, pêwîstiyên medreseyan û her wiha weke deriyê sînorî taybet bo herêma Rîbarokê. Diyar e ku her beşdarek, her endamekî vê şandê li gorî pêwîstiyên herêma xwe daxwaza xwe gihandine Serokkomarê Tirkiyê.